Brîban Smaîl Hevseroka Herêma Firatê a Kar û Xebatê PYD'ê. Wekî hûn zanin bûyerekî ne baş li bajarê Îzmîrê hate çêkirin. Hevala me jin a siyasetmedar Heval Deniz ku bi destî Cêşilher DAIŞ hate qetilkirin. Lê belkî hûn zanin ew kesê ku ew hevala gihîşte asta şehadetê li gelek ciyan li Serê Kanî, li Girê Spî, li Efrîn pir bûyerê bi vî rengî hatin derxistin. Lê li kêlek wê dewleta Tirkiyê jî re nebû bersîv. Dewletekî ku hîro jinek siyasetmedar wek jinekî Kurd hate kuştin, hate qetilkirin. Lê ti kesî hesab jê nexwest. Tam tersî wê belkî va kesê hîro ku heval Deniz kuşt û gihîşte asta şehadetê, em dibêjin destê xwe di bûyera Hevrîn Xelef de jî hebû a ku kar û xebatê siyasî li li alana herêma Firatê û giştî Rêveberiya Bakurê Sûriyê kar û xebata siyasî dikir ji bo netewê ku Ereb û Ermen û Kurd ku wan bikê hedefê gel ji bo ku Kurd bibin xwedî hêz û quwet lê tam ew jî dijî kuştinê hat. Ne tenê ew bûyer belkî berî demakê salvegera hersê hevalê me yê ku li Helincê bûyera li Helincê derketî hersê hevalê me jî gihîştin asta şehadetê. Lê di vir de tim dixwazin hêza jin tune bikin. Taybet wana di milê leşkerî de nikamû jin tune bikina, jin ji astê rakirina, ji holê rakirina. Lê niha dest şerê ku jinên siyasetmedar dikin hedef ku jin li rastî qetilama tê. Lê tu kes hesab ji van naxwaze. Dewlet ku dibin hîro em tên li mesela li taybet li herêma Firatê li giştî Rojhilat û Bakurê Sûriyê ku şerê hîro dimeşînin, taybet qetil'amê ku li Efrînê li ser serî jin têne meşandin, gelek jinê me kirin hedef, gihîştin asta şehadetê, belkî bi tehmê ku va kesana kar û xebatê eskerî dikirin, gelek însanê me, gelek jinê me bûy rengî jî hatin ew kirin. Lê tam ewna dixwazin sîstema ku destpêka şoreşê a 2011 ku DAIŞ êrîşî bajarê Kobanî kir, ku dixwastin jinê tune bikin, lê jin bû xwedî hêz, bû xwedî quwet, mînakê wê jî Arîn Mîrkan e a ku canê xwe fîda kir ji bo vî welatî, ji bo vî bajarî, ji bo ku jin zêdetir bibe xwedî hêz, zêdetir bibe xwedî erk. Lê tam belkî heta ciyekî jinê wekî kar û xebatekî siyasî birêva bir, lê dixwaze civakê hîn tam bike xwedî îfade. Lê dijmin tim her tim dixwaze jinê tune bike. Lê em jî dibêjin careke dînê wekî partiyên siyasî ku kanibin xwedî li heval Deniz derkevin, li jinekî siyasetmedar derkevin û li giştî jinên cîhanê xwedî derbikevin. Belkî li gelek cîhan behsa netewa demokratî dikin lê bi rastî jî tişekî xwe navê xwe demokratî tune. Eger ku li dewletê mafê mirova ê ku dibên mafê mirova em diparêzin vê hîro kesê ku destî xwe di qetilama Deniz de hebû Vê ew dewleta hesab jê bixwesta, lê em dinêrin ne dewletê û ne eskerê hane ku parastina axa bajarê xwe dikin, wana jî nikanibû ti hesab bixwesta. Lê bûyerê wanî vê hetanî ku jin behsa vê şoreşê bike, jin bige azadiya xwe, lê vê tim dijmin li qarşî jinê deribikeve. Lê em jî dîsa dibêjin bi hêza me, bi quweta me, bi cesareta me ku em ê jin bibin xwedî hêz, bibin xwedî fikir, bibin xwedî Partiyên siyasî em e zêdetir erk xebat li ser xwe biteebin, zêdetir ked bidin. Belkî em bi şehadetê dêşin xemgîn dibin, lê tam em jî dibêjin em e hêza wan, hêza wan ku ji me re hiştî, wan şopa ku wan dişopandî ku karê çi di karê siyasî de çi di karê leşgerî de, lê em dibêjin ji bo me hêzek e, ji bo me sozek e ku em keda wan li erdê nahêlin. Em jî dijmin re dibêjin kes nikane hêza jinê tune bike. Çiku jin giştî astekî ku êdî giştî dunya pê îtîraf dike, lê dijmin baş vê zanê, tam ji jinê ditirsê jî, dizanê ku jinekî, bajarekî ku jin tê de azad bibe, jin tê de rêzgar bibe, dixwazin rastî qetil'amê jina win werin ji bo ku hêzek di jinê de tune bibe. Lê em dibên rast e, dixwazin hevalê me şehîd bixînin, lê em soz didin ew hevalê şehîd ku em sozê Wan dixwest va gela bi bi rihet bi di bajarê xwe de jiyan bike. Bînê her gelek û di her bajarekî de jiyan dike, behsa azadiya jin dike. Lê vê em jî destek bidin wan. Li kê derê ku jin têkevê zehmetî, ne tenê li hundirî Sûrî, li giştî dewletê hane ku jin û civak tê de hevdi diparêzê, tê de ji hevdi re dibin quwet. Ema li her dewletekê ku rastî jin tê qetil'amkirin. Ema tam tersî wê em e bikanin xwe bigihînin wa jinana çi di rî partiyên siyasî re bê û di rî gelek munezemê ku munezemê duwelî ne ku em dên mafê mirova diparêzin lê em jî banga xwe dikin wan munezemê ku dibê em mafê mirova diparêzin bira qediya ê ku hîro heval Hevrîn Xelef ew jî ya Partiya Pêşeroja Sûriyê bû ew jî gihîşte astê şehadetê. Lê tu kesî tiştek nekir. Lê em jî dîsa bang dikin, em dibêjin bira kesê ku dibên em mafê mirova diparêzin, bira carekê dînê ji dijmin re bibêjê vê baş zanibê, em jinên Kurd dev ji şoreşê bernadin, em jinê Kurd em e hertim xwedî hêz û cesaret bine, bira dijmin baş zanibê. Hîro belkî niha li hundirî Başûrê Kurdistanê şerekî pir qirêj tê meşandine, dixwaze Kurdan li hamberî Kurda bidin şixulandin. Ji bo ku li wê derê jî Kurda tune bikin. Belkî armanca wan derbasî 2011 derbasî Kobanî bûn, dixwestin Kobanî tune bikin. Lê Kobanî gerîla tê tune bûn. Dîsa gelê li vê derê bû. Gel berxwedanî kir, gel ber xwe da ku çawa axa Kobanî parast ku bi belkî bi deh eskeran habû 100,000 esker ku vê axê diparêzin. Lê wana hedef nikanbû vê derê tune bikira. Lê niha dixwazin qetliamê xwe di hundirî Başûrê Kurdistanê de jî berdewam bikin. Yanî dixwazin zanin Kurd xwedî hêz e, tu kes bi Kurdan nikane, lê niha dixwazin Kurda bi riya Kurda re Kurda tune bikin. Lê dîsa jî em banga jinên Başûrê Kurdistanê dikin, em dibêjin ew jî zarokê gelê Kurdistanê ne, zarokê vê heremê ne. Bira derkevin çalakiyan, em vî şerî qebûl nakin. Belkî nihanî li Efrîn û Girê Spî û Serîkanî gel koçber kirin, gel jê derxistin. Û niha jî dîsa jî dixwazin jinan di milê cinsî de bi kar bînin yanî jina li wir tune bikin. Dixwazin hêza jinê tune bikin yanî. Niha bi rengê ku DAIŞ çawa xweşikbûna jin dixwest înha bibê tune bike. Lê hîro dîsa jin tên kuştin, li rastî kuştinê tên. Taybet di hundirê Girê Spî û Efrîn û Serêkanî û Girê Spî de. Bîtir jinê di milê ne ehlaqî de, di milê karê ne baş de, di milê fihûş de dixwazin jinê, hêza jinê di wir de jî tune bikin. Belkî hûn dibînin jî gelek caran mesîra jî çêdibin di hundirê Girê Spî û Serêkanî de jî divê em vê dewletê nema qebûl dikin. Yanî fihûşet hetanî talê berdewam e. Lê em jî dibêjin em wekî jin li vê derê soz didin ku em hêza jinê xurt bikin û em soz didin Şehîd Deniz ku em doza wê bişopînin. Çi li Başûrê Kurdistanê bê, çi li Bakur bê, çi li Rojava bê vê hertim hêza jinê serkeftin bê. Û dîsa jî em ji malbata Şehîd Deniz re em serkeftinê dixwazin û em sersaxî dixwazin. Ji ber hevalekî bi gihîşte asta şehadetê bi rastî xemgîn e, belkî malbat jî pê serbilind bû bi şehadeta wê. Lê dîsa jî em dibêjin bira serê malbatê sax bê, serê gelê Kurd û Kurdistanê sax bê, serê Rêber Apo sax bê. Soza xwe em bi Şehîd Deniz re nû dikin û em erka wê bişopînin.